Ser acunî ji bo botan Timesê nivîsî. Romana Kurdî û Netewe. Netewe yekîtiya ferdên civakê ya li ser rastiya ziman, ax, dîrok û çandê dihewîne. Wek bîrdozekê bi şoreşa Fransî ya sala 1789 belav bûye. Ev têgeh di heman demê de mîna deramateke ketiye binhîmên împaratoriyên pir Neteweyî. Murad Belge destnîşan dike ku Netewe di diyarkirina nasnameyê de sereke ye, lewra etnîsîtetê meneya ziman. Yanî ya diyarker nexwîne, yekîtiya çandê ya biriya zimên hatiye saskirin giringe. Zimanê fermî her çi dibe bila bibe, zimanê etnîsîteyê ciyawaziyeke dixe navbera gelan û ev ciyawazî piştî hin bûyerên siyasî û dîrokî zelaltir dibe. Piştî cenga cîhanê ya yekem bi peymanên hatine îmzakirin, gelek Netew dewlet derketin qada dîrokê. Lê peymanên hatin qebûlkirin, welatê Kurdan kuberê hatibû parçekirin, cihev belawela kirin. Ji ber van sedemên dîrokî di edebiyata Kurdan de êşûkeserên ne Netew bûneke yekgirtî bûne mijarên sereke. Derheqê meseleyê de Haşim Ahmedzade dibêje ku Huxley davakirina Netewan de giringiya edebiyatê bi zelalî denerxîne û îdia dike ku romannûs û helbezvan îcadkarên Netewên xwene. Bîreke hevpariya çandî û dîrokî ji bo bingeha Netewayekê bi vênevê ye. Helbezvan û nivîskar ji vê bîra bêbinîre ava jiyanê dikêşin. Kurdên li seran serê cîhanê bindest dibin bandora zimanên desthilatdaran de her çûye ji zimanê xwe dûr ketine, derfet nedîtîne ku pexşaneke birêkûpêk ava bikin. Ruhê edebiyata Kurdî bi sedan salan diristên helbestên nemirde jiya ye û geş bûye. Bu numune cureyke helbeste klasik mesneviye û mesneviyan demeke direş şuna roman û kurte çîrokan girtiye. Yekem romana Kurdî Şivanê Kurmanca di sala 1950 de hatiye çap girin. Nivîskarê vê romanê Erebê Şemo ye. Erebê Şemo wek bavê romana Kurdî te qebûl girin. Ev romana otobiyografîk bindestiya Kurdan û belengaziya wan bi tevgera lihengê esas aşkere li ber cevan radixe. Romana Pêşmerge ku yekem romana bi zaravê soraniye bi mijara xweya siyasî bûyerên di navbera pîrot û qaraniya qede diqewimin, semboleke tarixa bindestiya Neteweya Kurdan e. Rehmî Qazî di vê romana xwe de portreyeke Kurdistana Îranê ya jaliyê civakî û aborîve pajdemayî ye çê dike. Babetên wê binyada eşîrî ya civaka Kurd û hişyarbûna hişmendiya Neteweyî nîşan dide. İbrahim Ahmed di romana Jana Gelde di navbera lehengên romanê û pêşengên bi nav û dengên siyaseta Kurdî têkiliyan datîne. Di romana bi navê Şera Hisên Arif de şerê çînî mijara bingehîne. Nasnameya Neteweyî yek ji endişên serekên lehengê romanê ye. Mehmet Uzun di romana Ronimîna Evînê Tarîmîna Merinê de bawayekî alegorîk çîroka welatê çiya ve dibêje. Halim Yusuf di romana xwe ya Tirsa Bedran de tirsekiya Neteweya Kurd xistiye naflapên xwe. Bi mijara penaberiyê û lêgerîna nasnameyê ve bên derdike. Hesenê Metê di labîrenta cinan de bi keseyetiya mamoste Gevanot ji bo rizgarbûna Kurdan ji nezaniyê tîpeke îdeal afirandiye. Di vê romanê de çanda Kurdana jiyana rojane bi berfirehî hatiye niqaş kirin. Firat Cewêriyê ku romannûsekî çalake di romana Payîza Dereng de bi saya serpêwatiyên serlehengê romanê Ferda, xwîneran derheqê têkoşîneke bi salane didome û van şoreşgerên ji girtîgehan rizgar dibin û pêve çawa dijîn şayesên balkêj dike. Wek Octavia Paz jî dibêje carinan ji birînê kevin jî xwîn dinizile. Romana Firat Cewêrî ya duyem Ez yekî bikujim wêneyekî binehişe mirovên Neteweyekî bindest de ku ew mirov her tim bi kuştinê re rûbirû mane. Nivîskar bi nêrîneke pesimîst çîroka temo û şoreşgeriya wî ya têkçûyî li ber cevan radixe. Bilind neviya Nesrîn Caferî çîroka bi nav û denga Kurdiya Gelerî ve dibêje ku ew çîrok şerê di navbera Kurdan û Şah Abbasî duyemê Safevî ve di sedsala hevdeyan de rûdaye. Ev serpêhatî berê jaliyê romanûsê Kurdê Sovyetê Erebê Şemo ve bo romana bi navê Dimdimê bûye mijar. Jean Doz di romana bi navê Sigav û Sêdarekê de raperîna Şex Seîd bi vegotina bîranînên Şex Seîd wek numûneyeke trajîka qedera Kurdan nîşan daye. Berna Moranê rexnegirê Tirk îdia dike ku di berhemekê de
نه تشتین تین گوتن تشتین کنین گوتن بیردوزیه دردخن هوله. در رومانا جان دوزده جی کچغز شورش شخصی تاتیه و گوتن او قز جی مخابنیا دکچونا و شورشه به پرسپکتیفه که نتوی هاتیه هونندن. دیسان رومانا جان دوست مجابات الهام خواه جدامزراندن و روخاندنا کمرا محاباده او بیردوزیه نتوی دیگره. جبلیوان رومانان دیگلک رومانن کردی ده بقاسی کو چیروکسازی رومان درفت ده در رومان نوسان هول دانا کو فکران تاویی لسر تاونا رومانن خواه بنقشینن. تعریف گیرنا ادبیات کردی تنی ده پیوانده ادبیات نتاویی یا کو ده چارچووی نتاو دولته که ده تشه دیگره آوانا به. برای واجی و یکی او خود تایبتمندیه که در سینور او نتاوییه. تامس ترنز الیت ادعا دکه که هر قرن ترجمه خودگه. رومان نوسین کردین صد سال بیستانجی ترجمه حال خود گرنه و خواستنه که چانت هنر و زمان وانجی بین ریزه چانت و هنر و زمان نتوین دیدر. نویسکارن کرد مجره ولاد پارزیه توجران به مبسته نتوی خواهج با کدسر نتوین دن را بگیرن نخست نقاده نویسه. درد همویان اوکو کرد جمینا نتوین روی دنیای سرفراز بجین. فیلسوف نافدار امانیول والرستین ایداد که کو نتو پرستی درویه. پروتستوی مظلومان لهمبر ظالمانه لده همان دمیده امورکه ده دست ظالمان ده کو لهمبر مظلومان ده بکار آنین. ده دست بیکا ست سال بیستویکان ده ام ده بنیرن کانفشن نو مجرانه تاویه ده نفنکوکیا به دولت بونه و منطقه گلوبالیزاسیونه ده بچه شوازه ده درومانین خوده بنرخینن.